ئێوارە ڕۆژە پێنجشەمبیە پشتی 4-5 جاران هەوڵدانên çekdarên Daişî li dervey zîndana Xwêran yan jî Sînae li Hesekê herî dawî karîn destê wan bigehîte nava zîndanê û zîndanê kontrol bikin. Em zanyariyan li ser zîndana Sînae bidin we paşî li ser vê mijarê baştir û zelaltir radiwestîn. Mezintirîn zîndana Daişê ye dikevîta başûrê Rojhilatê Hesekê Rojavayê Kurdistanê serû 4000 çekdarên Daişî têda ne ku pêştir çekdarên Daişî bûn, endam û serkirdeneyên ku têda ne ji 48 welatên biyanî, 48 heta 5 welatên biyanî Daişî û serkirdeyên wan di nava vê zîndanê bûne. 2500 parêzvanan derdûra wê ji hêzên Hesedê, asayişê, di ji terûrê parastinê ev zîndanan hene, an ku 2500 parêzvanan nekarîn çend Daişiyan rabigirin ku vê zîndanê kontrol bikin. Hêrişa 21/2022 êvara roja pênjşembiyê bû ser mezintirîn zîndana Daişê li Hesekê hate kirin ku bi mezintirîn hêriş piştî sala 2019 ya Daişê têtomar kirin bi giştî li Rojavayê Kurdistanê. Şaneyên Daişên razayî ji 4 aliyan hêriş kirin bi trombêl û paysiklên bomberêşkirî. Destpêkê dergehê zîndanê teqandin pişt raketinin nava zîndanê. Girtiyan jî di nava zîndanê de her wekû di navbera wan da hemahengiyek hebû, plangîriyek hebû pêşwexet. Ji ber ku Daişê pêştir jî hewl dabûn. Ev care hewldana wan sergirt. Wan jî çi kir di nava zîndanê de? Wan bi xwe jî alozî derexistin, agir berda her derê, heta ku bikarin hêsantir ji caran biravin. Hemû kelûpelên di nava zîndanê de bûn, şewtandin. Baş. Li vê derê çi çêbû? Di encamê aloziyan da 140 çekdar yên ku reviya bûn yên Daişê hatine girtin. Lê heta niha diyarnîneka çend çekdarên Daişî yên pêştir ji serkirdeyê û endamên wan karîne ji zîndana Sînae biravin. Hêj hijmar nediyar e ji ber ku me got bi qasî 5000 serkirde û endamên Daişî di nava zîndanê de hebûne pêşî ku bihête kontrol kirin. 100 heta 110 çekdaran halê hazir di nava zîndanê de bi çekê Hesedê bixû şerê Hesedê dikin û li ber xwe didin. Herî dawî Hesedê bi bilindgûyan bank li wa kiriye ku xwe radest bikin. Ji birî radestkirinê tureyeke wan ya dî tune ye. 100 çekdar karîne biravin ev li gorî zanyariyên Hesedê lê Daeş çi dibêjîtin birêya malperê xwe emaq dibêjîtin serû 800 çekdarên wan karîne biravin. Hûn dizanin dişar de herkes amaran li gorî berjewendiyên xwe parve dike ya rast bi temamî diyar nîne lê rwangeh dibêjîtin serû 100 çekdaran reviye. Başa. Çarenivîsa bi dehan Hesediyan jî nediyar e. Herî dawî Daişê vîdyoyên wan jî belav kirine. Temenê wan hemûyan jî di navbera 18-19-20 saliyê de ye. Çekdariyan jî serbazên Hesedê, şervanên wan di destê Daişî dan wekî exîr di vîdyoyan da derdikevin û navê xwe dibêjin û behsa rewşa xwe dikin. Ev li ehmaq hûn dizanin Daişa hûvane karên çawa dike namirovahî. Baş. Hêrişên hevpeymanan li ser zîndana Sînae berdewamin. Bordomanên wan li ser wê berdewamin. Berdewam jî li esmanê digerin. Hûşdariyê dene xelkî bi taybetî xelkê Xwêran ku hişyarî xwe bin. û bi dehan malbat jî heta niha reviyan e ji tirsa. Kuştî çawa bûne? Hesedê dibêjîtin me 75 Daişî kuştine, Daeş dibêjît tenê du hatine kuştin. Asayişê dibêjîtin me 40 serbazên xwe yan jî şervanên xwe ji dest dane lê Daeş hejmareke din dibêjîtin. Di navberê de 7 sivîl hatine kuştin ji jin û zarokan di nav de. Yên ku derbeder û aware bûne serû 100 malbatan an ku serû 1000 kesan derbeder û aware bûne ku ji destê wa têt jî xwe ji Xwêran